Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Temaşevan û guhdarên me yên hêja xwe bi xêr hatin bernameya bi navê bi Doxtor Evdilcebar Boyan re sobetên Remezanê. Di rojekê din a Remezanê de em hem bi we re û hem jî bi xocê me yê hêja Birêz Doktor Evdilcebar Boran re li hev re ne. Xocê me yê muxterem, hûn bi xêr hatin, serseran ser çavan hatin. Em bêdawî ji Xwedê re hemd û şikir dikin ku em carekê din bextewariyeke mezin a bi we re bûnê dijîn. Em ji we pir û pir hez dikin. Em jî ji dil ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Nexweş dît. Dîsa re bêyme em di bernameyek Remezanê de anîn cem hev em dixwazin bi hemd û şîkra bêdawî ya ji bo wî dest bi gotinên xwe dikin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xocê me yê muxterem. Xocê me yê muxterem, mijara me ya îro li hevnehatina nav malbatê û zordariyê wê çawa bidawî bibin. Ger hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê bikin. Xocê me yê muxterem sedema bingehîn a bêhizûriyên û zordariyên di nav malbatê de çi ye? Ger em bixwazin sedema bingehîn a bêhizûriye û zordariye fehm bikin. Gerek em lê binerin kara bêyme em zî çi afirandine. Xwedê Teala ji bo ku em karibin vê cihana zahirî bijîm, em bi sêv de dena afirandine. Bedenekî fîzîkî ne sek ku aîdî cîhana berzahê ye û rûhek ku ji zata Xwedê hatiye pevkirel. Di dilê maneviyê nefsa me de 19 nexweşî hene ku şeytan kare lepên xwe tê de biçikîne. Şeytan tenê di tesîrkirina ser nexweşiyê nefsê me kontrol dike. Zê di rûyê me de jî ji ber ku ji zata Xwedê hatî pevkirin 19 xesnet hene. Yanî mirov hebûneke hevsengiyê ye. Lê di destpêkê tenro bi nefsa emare dest bi jiyanê dikin. Çunkî şeytan ji sed afetên nefsanê dike. Dema ku di jiyana nefsa emare de mirov dijî, Xwedê Teala li gorî armanca afirandina mirovan. Ji bo ku mirov bibin evdê wê, ji katê xwe hîdayetvanan û resolan dişîne. Di Sûreya Taha ayeta 123 de dewerin xûn û şeytan wekî dijminî ev dakevin ser rûyê erdê. Vaye binêrin kes da ketiye ser rûyê erdê. O ji min hedayeta min ji we re were. Wê demê armanca Qur'ana Kerîm hîdayeta hedefe hîdayetê jî bextewarî ye. Hîdayeta min wê were, her kî tabiyê hîdayeta min bibe, hîdayeta rû di jiyana dinyayê de gîştina rû sata Xwedê ye. Yanî her kî bixwaze bigêje Xwedê, her kî tabiyê hîdayeta min dibe. Her kî bixwaze bigêje Xwedê, di delaletê de namîne û nabe ji şaqiyan. Çipas tevgerên me yên negatîv hebin di nav hemû tevgerên me de ji sedî sed îblîs û tepezî heye. Şeytan dixwaze ku mirov bibin dijmeyê ev. Di Sûreya Maîde ayeta 9 de. Yanî îblîs di kevirekî tu çivîkan dikuje. Dixwaze ku mirovan bike dijminê hev û kînê bixe navberê her wiha dixwaze me ji zikrê Xwedê Teala û nimêjkirinê dûr bixe. Wê demî dixwaze ku bi tesîrkirina afatên nefsê mirovan bike dijminê ev. û di têkiliyên bi re jî vekûtkirina mirovan ji Xwedê wan ji zikirkirinê û ji nimêjkirinê dûr dixe. Sultanê nebiyan pêxemberê me ji zikir û nimêja hafir lemînin da ku dilên we heş nebin. Erê ji zikir û nimêjê hafir nemînin da ku dilên we heş nebin. Wê demê şeytan dixwaze ku mirov bibin dijminê hev, lê şeytan bi zorê tiştekî bi mirovan nade kirin. Mirov ne şeytan lê gerek nefsa we şermezar bikin. Xwedê Teala di İbrahîm dîst û duan de vê yekî dibêje. Mixabin ku nefs di kêriyeke hêrsê de Xwedê
جیش در جبیر دکن و جبو علانینا حیفا خوا مروان تابل دکن تبگری. هیس آفاتا که بوسا یکو مخاطب فلانو بیوان ناز ناکه. بتاتازی مرو دبن فرمان شیطان دا بر به تبگرن که خواده وان مناسب نابینه با. دکیلیه که هری بچوک آهرسه دا نه سامد دجی تحوده ده جبیر کرن و دبن تسیر آهرسه دا ده که ام ناشکین نامینه. دوی دمی ده هگر ام کسی که بین که دخوازن بگی هجن خواده ده دمه که بوسا یا تنگاسیه ده. یعنی دوی دمه که به زوریه ده گرک ام تاولی دست ذکره بکن. چونکی هگر لپشت هر بیزوری و زورالی شیطان هوا وی دمی تبنگا در فستنا شیطان جزیان ما ذکره. امی ذکری بکن و لشونه که ام ببن دجمنی هف گرک انج طرفی عالیه دن بن. یعنی گرک ام لسر سدمین وین راست و سدمین وین نراست بفکرن. و دوی دمی ده که ام جوان نبورین با حاضن وی دمی امی ببینین که نبی خزوری نیویتی مانه انشالله. خواده جوی رازی به. خواده جوی جی رازی به. خوجه منی مخترم. هفجینا من پر بهرسه. گو هری ناوی نمکنه. جبو کسین که وساد بیجن هون چفه من دکن. تمام ام قبول بکن که اب آگاهی راسته. پر بهرسه گو هری ناوی نمکنه. جعالیه وی و نمکنه. لیتشتی که جبو ابدان نمکنه جبو خواده پر راحته. وی دمی لبر گرک او چه بکه. گرک او بصام بگو هری. بگلم پری ام مروف لشونه که ام بخوا بگو هرن. ام دخابتن که مروفین لدر ویمه بگو هری. میناک کسی که دبیجه هرجین من پر بهرسه. دفابته که هرجین و حد گو بهرینه. لیبلی گرک او بخوا بگو هری. اگر جبو که کاره بگو هری گرک شدل با خوازه بکی ایجا خواده توبه یا بستینه. ذکریه و روش بروش دیده بکه و ببیش شکلی ریا شیطان کد که به بدن تنگ بکه. او جه تبگر نینی ین هبشین آخواه باندور نابه و هیدی باندور بوناوی کم دبه. گوتن آجبه که هرجین من جمنه نباشه از ببختم نه چاره سریه. اگر زواج جواره ببختی آنینه اون به زور بن وی دمی تشتی که گرکون بجربینن نگویراندنا هبجین آویه. تشتی که گرکون بجربینن در حال که هرین آوه بخواه. اونی افاد گو هرینن. جگالا که تو گو هری همو او خواشتبونین که تو به صبر نشان دادی وی هبجیناتا هر روش هنکیدن به طبع گره بده. جبیر نکن که چه کاز ظالم خویا بکجی هبجین و وجی ده انجامی ده مرو بکه. اوی بی گمان سینورین معامله یا کبوان را تیکرن بنافینن. خواده جوه رازی به. خواده جوی جی رازی به. خوجه مای محترم. جبو تماشوان مین که ای رو بی برنامه تماشه دکن و دمالین خود به حضورن شیرتا ویا هری آجی چیه؟ ده سولیه تحریم آیتا ششان در ربی ما و افدرمان دکه. بریا هر تشتی ها پشت را جی مالبات و زاروکن ها جوی آگری بی پارزن که ازن گوی مرو و کبرن. دما کشوارا 214 لسر سرطان پیغمبران نازل بوی تاولی با حضرتی علی کر و گوت قریشیان لآراحات کم بکرد. لبری وی رسول خوده تحدیث خوده. ای کلین عبدالشمس، ای کلین عبدالمناف، ای کلین ابنی لوی، ای کلین هاشم، ای کلین ادون مطالق خواجه آگری جانمی فلاس بکن. نها بنیرن وی رزگار کرین و اخواه جیجین ما رسول خوده تابلی رشته آوی داده. دبیجه که اگر از جواره ببیجم لپشت به چیاهی اردیکتی ما فونی جمن باور بکن. دبیجن بله جبر که تا پد درو نکلیه. اینجا شده به رسول خوده تا ترو در ناکده. وی دمنها از جواره خبر دلم کل پیشیاوه. عذاب چی گران هیا و این کناه وزن بگیجن خوده وی هرن جنمه. بلیرن انت آولی نشان بدین که بلا هر کس ببینه. از خبر دادم که این کناه وزن بگیجن خوده وی هرن عذاب کی گران. وی دمی رسول خودی جهر کسی را ارادگی اینه جتباهی جهانی را جتباهی گندلدونی را جی این کناه وزن بگیجن خوده جهنمی. به طایبتی وی دمی لگوری آیات تاریم 6 کسی که دخوازه
و جن ما رزگار بکه گرک چی بکه گرک بخوازه بگی جافدی باشه گرک بی خواستن و گهاشتن آفاده جزارو کو مالبات آخرا ببجه و بی به وسیله کو اوجی بخوازم مالبات هر دم کاره ببه هاوردوره کو تفگرین فلت دیده هبن دنابا کارن روزانه ده بون کارن بکبن بن باندورا دیتنین جور بجوز اف باندور لسر و کارن جلادک زفت و استرسی آوا بکن ریا بیه که اوه که هندوی گاوی ده جیه دست بذکری بکن یا کوفده دوازه هفجین بته گهشتنی به هفره تف بگرن گرک تاتز هسکرن آل همبری آلیتن وره دیار کرد نیشاندان علکته جبو هر یک جاندامین منباته دیکانین رولا کل منباته ده تکوه سروال کول استانداریم کوهاده فرمان کرنه نتنی باختواریا میا ده اینی دمیده نشانه تاتز باختواریا اندامیندن این مالباتی یجی ده دمو که هر کس کاری بتشتی کودی کده سر ملیفه پک بینه اف کرسکرک شکوکی رادبه یعنی herkes tıkakaha u ber deri mala xwe pakij bike wê demê her der dibe pîr û pak gerek bû faze bigehîje Xwedê gava ku ew bixwaze Xwedê Teala hezkirina murşîd bi xwe dixe dilê wê û wî tefez digihîne murşîdê wî gava ku ew digihîje murşîd doktorekî dile Resûlê Xwedê silavên Xwedê lê bin heke ez dê ji we re bibêjim ma hûn yê bawer bikin dibêje erê te tucarî derev nekiriye wê demê hemû murşîd û Resûlê Xwedê tu carî derewan nakin. Gotina wan her dem hatî tetin. Di dema ku îtaat ji bo wan hebe, aramî û beştewarî tê ji bo endamên malbatê. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xwecê me yê muxterem. Melê ser mijara xwe pişt ji gelê xwe kirin. Heger hûn münasib bibinin, em dixwazin vê vîdyoyê bi we û temaşevanên xwe re parve bikin. Xwedê Teala eşkere dike Axlora herî girînga ji bo li hev nehatina û zordariya nav malbatê xwaz bibe gerek mirov berê xwe bide Xwedê û dixwaze bigîje Xwedê. Dema ku em dibêjin xwestina gihaştina Xwedê hûn çiqandik. Ez wisa bawer dikim ku mirovekî bi niyetpak rastgo Xwedî û jîdan û alîkar bibe yanî ev yek nêzîkbûna Xwedê. Ez wisa difikirim ku em karin zarokên xwe jî li ser vê yekî perwerde bikin, perwerde di malê de dest pê dike. Ez difikirim ku li ser vê mijarê barê herî giran dikeve ser dayîk û bavan. Dema ku pêhîştina Xwedê tê gotin, îbadetên ku Xwedê li ser me ferz kirine tên bîra min. Îbadet ji bo ku em ji hêla manewî ve paqij bibin bi rastî jî gelek giring in. Bi rastî di dîtina aramiya hundirîn de Xwedê bi asteke mezin pir alîkariya mirov dike. û heke mirov pêşî aramiya xwe ya hundirîn pêk bîne, piştre bi asteke mezin bandorê li civakê dike. Ti kêmkirina zordariya malbatê de pirsgirêkên herî mezinên roja me ya roleke mezin dilîze. Çimkî kesekî bi îman bi rastî zane ku gerek çawa tev bigere. Bêşmendiya berpirsyariyê bi rastî zane ku gerek bi jin, keç û zarokên xwe re çawa tev bigere. Ji ber vê yekê ez bi temamî tevlî vê dibim. Mirov gerek berê xwe bide hek ji bo dîtina aramiya manewî û ji bo ku zordarî bi asteke mezin kêm bibe, bi dîtina min gelek girîng e. Li gorî şet û qanûnên Xwedê tevkirin, bawerî bi Xwedê anîn, li gorî ferman û qedexeyên ku wî danîne tevgerin, di rêya wî de pêş biçûn. Wî îbadetkirinê nêzîkbûna wî bi destxistina pesna wî. Xwecê me yê muxterem di hevpeyvînê de mêvanekî me. Got, gerek em li ser nêzîkbûna Xwedê re zarokên xwe perwerde bikin, perwerdê jî di malbatê de dest pê dike. Li ser vê mijarê gelek kar li ser dayîkan û bavan dikeve. Gerek perwerdehiya maneviya ku em bidin zarokê xwe çawa be. Perwadeheya maneviya ku em bidin zarokê xwe gerek terbiyeya nesî be. Sirtanî nebiyan pêxemberê me mîrasa herî mezin ew ku dê û bavek ji zarokê xwe re bihêle terbiyeya îslamî ye. Bingeha terbiyeya îslamî jî li ser xwestina gêhiştina Xwedê û tabiyeta murşîd rûdinê. Ji ber vê yekê deriya her tiştî hezkirina Xwedê nîşaneya xwestina gihîştina Xwedê ye. Yê ku ji Xwedê hez dike, yê ku dixwaze bigirî ji Xwedê ye. Yê ku hez dike ber bi hezkiriyê xwe ve baz dide. Yê ku ji murşîd hez dike, yê ku îtaatî murşîd dike ye. Ji ber vê yekê bungeha jiyana manewî tefez bi hezkirina Xwedê û hezkirina Resûl tê alakirin. Hezkirina Xwedê xuyabûla xwestina gihîştina Xwedê ye. Hezkirina Resûl jî nîşaneya îtaata wî ye. Gel em di vê setê de berpirsyariyê bidin zarokên xwe û karibin wan perwerde bikin. Wê demê di nav bextewarî û aramiya manewî de zarokên me her roj hinekî din nêzîkî Xwedê dibin.
zarokên me mezin pêşerojê ne nîrasa herî xweş û herî bi qîmet a ku em ê. Ji bo pêşerojê bihêlin perwerdekirina zarokên me bi şewaz û pîvana ku Xwedê ferman kiriye ye. Dema ku em dê armancê pêk tînin, tiştê ku gerek em herî zêde jê re baldar bin, çandina hezkirina Xwedê ye. Di bingeya terbiyeya İslamî de xwestina gihîştina Xwedê. Ev mefhûma eslî ji hemû tiştên din ên ku em ê hîn bikin, ji tevahiya qîmeta wan mezintir e. Piştî wê, rêzgirtina nimezinan, hezkirina biçûkan Xwedê û dînê Xwedê. Gerek em bingehên dîn te teshîn bikin. Efendiyê me Resulê Xwedê silavên Xwedê lê bin bala negotiye. Mîrasa herî mezin a ku dê û bav ji bo zarokê xwe de hêlin terbiyeya İslamî ye. Ev terbiyeya İslamî xwestira gehîştina Xwedê, hezkirina Xwedê, tabîbûna murşîd û îtaat bingeha wê karî pêk tîne. Bingeha serekê ji bo biçûkan hezkirin û îtaat e, ji bo mezinan jî hezkirin û parastin e. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xocê min ên muhterem. Hevpeyvîneke me ya din jî li ser mijara me heye. Heke hûn munasib bibînin, em vê vîdyoyê jî parve bikin. Di malbatê de aramî bi nermbûna dilan pêkan e. û Xwedê Teala ji bo ku em bigîjin vê armancê, teqas ferman dike ku em tabî murşidekî bibin û terbiyeya manewî bistînin. Li vir mebesta min, dostên Xwedê yên heqîqî ne, bila serê we tevlîhev nebe. Murşîd ji bo we çi îfade dike? Gelo wekî dostên heq û evîndarên heq, kesê mîna Mewlana û Yunus Emre ku min behsa wan kir, ji bo we çi îfade dikin? Bi dîtina min, ev kesên navdar, ev lat kesên pir li pêşîn civakî ne. Tirbeyan wan jî wisa ne. Yani ez di wê baweriyê de me ku ew hiş û mejiyên wê demê cuda difikirin. Rêya wan, yanî her peyva ku wan gotiye ew qas bi qîmetê bû. Ez di wê baweriyê de me ku heke em wan ji bo xwe bikin destûr û xwedî li wan derkevin, ji xwe wê rêya me vebibe. Belkî mîna rêberekî ku rastiyên Îslamê bi rastî de naskirin be. Lê helbet kesên ku hewcedariyê pê dibînin û bawer dikin ku ê bi wirengî çêtir fêm bikin karin serî li murşidekî bidin. Yanî teqez ev ne tiştekî xirab e. Rast e, ez bi temamî bawer dikim ku murşidekî ku karê xwe bi rastî û bi heqî dike, karê bi feyde be. Di terbiyeyekê wisa de bûn, hem hişmendiya mirova bi xwe çê dike, hem mirov ber bi rêya rast ve dehev dide û ji xebiyan dûr dixe. Xwe yanî baş hîst dike. Nêzîkî Xwedê dibe îbadetên wî xurt dibin û baweriya wî ya bi Xwedê xurt e. Xocê me yên muhterem, mêvanekî me di hevpeyvînê de got, yek ku hewcedar be, te qas kare serî li murşîdekî bide. Gihîştina murşîdekî meseleke terçî heye. Gehîştina murşîd berz e. Xwedê Teala di Sûreya Cin ayeta çardan de. Ji me yên teslîm bûne jî hene û ji me yên ku dilê wan asiyet girtine jî hene. Berî her tiştî Xwedê Teala di Kur'anê de mirovan wekî yên nehatine bijartin û yên hatine bijar dike. Mirovên ku di her dewrê de nehatine bijartin, di dilê wan de zêk heye û dilê wan nexweş e. Yên ku dilê wan di nav nexweşiyê de ye, ew nehatine hilbijartin. Ji sedî nodê zêdetirê mirovên din yên mayî tên bijartin. Lê ev kesên bijartî jî heta ku bi îradeya xwe nexwazin bigihîjin Xwedê, her roj dilê wan reş dibe. Lê di cin çardehan de ji kesên bijartiyên ku dilê wan pesiyet girtiye û reş bûne jî hene. Lê yên teslîm bûne jî hele rûyên ku dixwazin bigihîjin jî hene. Îjar ev kesên ku dixwazin bigihîjin, di ênî demê de yên ku li murşîdên xwe jî digermin û tabîbûna murşîd fez kiriye. Xwedê Teala di Meryem çil û siyan de Hezretî İbrahîm aleyhisselam ji bavê xwe re dibêje, babo ew îlmê ku ji te re nehatiye dayîn ji min re hatiye. Tabî min bibe da ku ez te bigihînim diya irşadê yanî sirat-ı sewiyeyê. Hemû Qur'ana Kerim ji bo nîşandana naverokên cûrbecûresê ye. Irşadê ji alî Xwedê ve hatiye dîzankirin. Tabîbûn ferz e. Vane ayetên ku ferziyeta tabîbûna murşîd radigihînin. Alî İmran 31, Alî İmran 164, Meryem 43, Yasin 21, Mûmin 38, Suhu 61 û Cuma 2. Tabîbûna murşîd ferz e. Sermana bingehîn o Qur'anî Kerîm e. Di hemû serdeman de hemû Resul, nebî û murşîdan her tim enî tiş ji mirovan ve gotine. Xwabî min bibe da ku ez te bigihînim rêya eşadê. Mûmin 38. Ger mesele ev e, wî demî piştî ku em ji dil bixwazin bigihîjin, gerek em di nav hûşiyê de nimêja hacetê bikin û murşîdê xwe
ji Xwedê bixwazin. Tiştî ku Xwedê dibêje ev e hege ew kes nebin tabî hîdayetkar û dawetkarê Xwedê ew ê bêguman di nav delaletê de bimînin. Dehayê dibêjin yê ku tabî murşîdê xwe nebe di delaletê de ye. Wê demê eger em bixwazin ji delaletê xilas bibin, gerek em çi bikin? Gerek em bigêjin murşîdê xwe. Çimkî di heft komên ayetan de jî cihê ku kesên di delaletê de newê herenê canimê ye. Bêguman tu kes naxwaze here canimê. Mirovên ku naxwazin herin canimê gerek çi bikin? Gerek ji dil mixwaze bigîje û bi nimêja haçetê murşîdê ku Xwedê ji bo wî diyar kiriye, ji Xwedê bipirse û bibîne. Cihê ku kesên di delaletê de manewê herenê tepes canimê ye. Kî gihîştina murşîd red bike, ew ne li aliyê Xwedê ye, li aliyê şeytan e. Gotina tu kes nakeve navbera Xwedî û elk, xefikir şeytan e. Xwedê ji we razî bê. Xwedê ji we jî razî bê xwecemeyî muhterem. Pirsêk bi vîdeo ya yek ji temaşevanên me heye ku ji me re şandiye. Heke hûn münasib bibînin, em tev bi hev re temaşe bikin, paşê jî em bersiva wê ji we rîca bikin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwecemeyî muhterem. Ez ji dilê xwe pir û pir hez dikim destên we yên pîroz maçî dikim. Bi îzna we pirsa xwe pêşkêş dikim înşallah. Di malê her tim şer heye, gelo li ser mesê heye, em kîjan duayê bixwînin da ku ev şîdet bi dawî bibe. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwecemeyî muhterem, temaşevanê me dibêje ku li malê her tim şer heye, gelo li ser mesê heye. Em kîjan duayê bixwînin da ku ev şîdet bi dawî bibe. Li ser vê mijarê hûn çi dibêjin? Her tim mirov ji ber ku hetîkatê Qur'ana Xwedê nizanin. Daba bi negatîfekê re rûberû dimînin, hema mijarê dispêrin şeytan. Di Sûreya İbrahim ayeta 22yan da İblis dibêje min sucdar nekin nefsên xwe sucdar bikin. Îjar gava em berewşekê wisa rûberû dimînin mijar di navbera jin û mêrdê ye le tenê aliyekî ye. Di vê mijarê de bedpisyariyên her du aniyan jî hene ku gerek bi cîv bînin. Madem ku dibêje gerek hûn tepez nefsên xwe sucar bikin. Gerek em nefsa xwe testiye bikin û tasiye bikin. Delo bêyî murşîdekî teskiya nefsî dibe nav. Li gorî Sûreya Şuara ayeta 215 Xwedê tawala perên xwe ji wan re bike. Di çar ayetên de herîn xwe ji wan mumînên ku tawî tebûne bike. Hîdir heştê û heşt û şuara 215 derîn fa bike. Di rat yazdahan de ji pêşî û paş ve wan biparêze. Îjar di hela hişê de tabîbûn ferz e. Gerek mirov vê yekê ji hev cuda bikin. Gelo çavkoniya bêbeftiyê sêhere xuda me an tiştekî dîne. Mandorên zilmanî û ji ber afatên nefsê bêzûr bûnî wekî eynî tiştî nehersimînin. Her du ji hev pir cuda ne. Kesên ku bêdextiyê bi bandorên zilmanî ve girêy didin, ew in ku teskiya nefsê ji dewrê de fistine. Heke wî kesî biwasta bigêje Xwedê, ji xwe ne serkaribû lê bihata kirin, ne jî rûdam karibû lê bihata kirin. Wî de nêhalî firzik dikin. Te tes tabî murşîdê xwe bibin. Bi sêherê, bi hûdam û bi lîstekên şeytan re mijûl nebin. Te tes teskiya nefsî pêk bînin. Eger umdê bikin, wê demê te tes aramî û bereketê mala we û aştî pêk tê. Ji xwe mirov her gav dema ku bi tengasiyekê re rûberû dimînin şeytan sodar dikin. İblis jê dibêje li ser we tu qeweta min tile. Çima bûn min sucdar dikin nefsa xwe sucdar bikin. Wî demê aramî û behtewariya me hemûyan beriya hev tiştî bi teskiye û tasfiyeya nefsê ve girêdayî ye. Gerek em wê bikin înşallah Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecemeyî muhterem. Li ser mijara me de hevpêvîneke me ya din a zikakê heye. Heke hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdeoyê jî biweşînin. Dema em li Qur'ana Kerîm dinêrin ku nebûna bûna şer, li hevnekirin û zordariya di nav malbatê de. Bi zikrê îslahkirina nefsa me û egoya me ya ku me ber bi şaşiyê ve dibe derbas dibe. Li gorî wê feydeya zikrê çi ye? Li gorî min ev awayek meditasyonê ye. Yanî zikir tiştekî wisa ye ku mirov pir rehet dike, di keliyekî de ji hemû fikrên xirab paqij dike, mirov dixe wê rêya saf û hundirê mirov rehet dike. Nemûneyên vê li cîhanê pir in. Pir cureyên meditasyonê hene, zikir jî di kultura me de, di civaka me de ji bo vî karî dibe. Yanî ez di wê baweriyê de me ku tiştekî wisa ye ku mirovan pir rehet dike, aram dike, ji hawîdora dinyayê derdixe. Ji hemû wan
hirs û lez û bazên vê dinyaya fanî xilas dike û di rêya îlahî de ji bo pêşveçûna me dibe alîkar. Feyda zikirê beriya her tiştî bi awayekî teqez tîne bîra me ku ev dinya fanî ye û dinya îmtîhanê ye. Ji ber vê yekê di Qur'anê de pir derbasdar e bi tuawayî zordariyê pêşniyar nake. Zordarî di Îslamê de bi tuawayî ne rêyeke çareseriyê ye. Dema ku tu navê Xwedê zikir dikî bi rastî tu li ser difikirî. Ez Misliman im, bi rastî ez kesekî biîman im. û tu ya rast dikî. Ji xwe kesek û xwe wekî Mislimanekî rastî hîs dike û nas dike. Berê xwe bide zordariya nav malbatê bi tuawayî nabe, yanî nikare ji xwe re bêje ez Mislimanekî rast im. Hundirê me firêtekê tîne bîra me ku ew li cem me ye. Xwecemeyî muxtêrem, mêvanekî me li ser zikirê de got, li dinyayê ji bo vê gelek mînak hene. Cureyên meditasyonê hene. Zikir jî tişteke ku di kultura me de, di civaka me de heye. Gelo stifkirin tiştekî kulturî ye? Bî guman no. Xwedî Teala di Qur'ana Kerîm de di Qur'ana Kerîma ku pirtûka jiyana me ye. Di Qur'ana Kerîma ku dawetname, veçete û garantiya baxtewariyê ye wiha ferman dike. Di Sûreya Muzammil ayeta 8 de bi navê Rabê xwe zikir bike û bi temamî ji her tiştî hût bibe berê xwe bide wî. Em zikra hindik îfade dike. Lê zikra 12 saetan û zêdetir di naveroka azab çin û yekan de zikra ptir tê gotin. Xwedî bi zikreke zîde zikir bikin. Lê belê di Sûreya Nîsa ayeta 103 de. Dastiş piştî ku we nimêj kir û xelas kir, gava hûn li ser lêgan bin, rûniştî bin û li ser kêlekê razayî bin, her tim Xwedê zikir bikin. Ev jî zikra daîmî ye. Zikir emrê bingehîn ên Xwedayê Tealaya ferz e. Şermanek ferz e di nav hemû fermanan de. Ya herî mezin zikir e, zikir sirtanê îbadetan e. Di bingeha hemû dînan de jî bi teqezî zikir heye. Lê mirovan ji derewên şeytan bawer kirine û wisa dîtine ku meditasyon wastayeke xelasiyê ye. Lê belê meditasyon seftekariya zikirê ye. Balaha bidinê ew halê huzûr û bahtewariya bêhempaya ku zikir bi we dide jîn di meditasyonê de tu carî nayê jîn. Her çend kesên meditasyonê dikin, îdia bikin ku di vê demê de hinekî rehet dibin jî ew her tim ji we re encama rast nabêjin. Çimkî li pey wê streseke bêrem û bêaman bi tetezî wan digire. Ew ê bibin wan mirovên herî bêbert ên cîhanê ku dibin fermana şeytan de ne. Îjar di meditasyonê de kesek wê peyva ku jê re dibêjin om dubare dike, dilê wî reş dibe. Lê bi dubarekirina navê Allah, Xwedî Teala wan ji zulmetê de dixe ronahiyê. Yani bi meditasyona ku seftekariya zikirê ya şeytan e dil reş dibin. Lê bi zikir û dubarekirina navê Allah dil ji tarîtiyê digêjin nûrê. Lewra ev her du ji 708 derece cuda ne. Ya ku me digîne huzûr û bextewariyê, îbadeta Xwedê ye û îbadeta asla herî bilind te jî zikir e. Zikir sirtanê îbadetan e. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecemî muxterem. Dîsa pirseke me ya bi vîdyoyî heye ku ji aliyê temaşevanekî me ve hatiye şandin. Eger hûn münasib bibînin, em hemû bi hev re temaşe bikin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu xwecamî muxterem. Bi hurmet û hesret ez destên we maçî dikim, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Heke hûn destûr bidin pirsek min heye ji ber hesûdiya hevjîna min di malê de tu huzûra me nema. Ma ev nexweşiyekê, Xwedê ji we razî be. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Xwecê me muxterem, temaşevanê me dipirse. Ji ber hesûdiya hevjîna min, di malê de tu huzûra me nema, ma ev nexweşiyekî. Bi rastî jî di dilê maneviyê nefsa me de ji 19 nehaşiyan yek çê. Hezûdî û dijminatî ye. Mirov her tim li pişt hezkirinê xwe vedişêrin û bi gotina yê ku hez dike, hesûdiyê dike dixwazin hesûdiyê bihin pêşiya hezkirinê. Lê di rastiyê de hesûdî afetekî nefsê ye. Di hemû mirovan de ev afet kîm an zêde heye. Hesûdî ne guneh e, afetekî di dilê nefsa me de ye. Lê eger hesûdî bibe sedema ku hûn dilê kesekî din bêşînin dema wê çavê hûn dîkevin gunehê. Destûrî nedin ku afeta hesûdiyê ya di nefsa we de bikeve dewrî. Heger hûn jê hez dikin û jê hesûdî dikin wê navbera hezkirin û hesûdiyê. Ne li gorî nêrîna şeytan, lê li gorî nêrîna Xwedê dîzayn bikin.
یعنی هەگەر hûn dixwazin têkiliya we û hevjîna we divê mijalê de baş bibe. Dema ku bûyerek hebe gerek hûn ne tenê aliyekî bibînin, wê demê berpirsyariya te heye û berpirsyariya hevjîna te heye. Berî her tiştî gerek tu jî bixwazî bigî jî Xwedê tabî murşidê xwe bibî û dest bi zikirê bikî. Bi kasî ku tu nefsa xwe tezkiye bikî, tu karî ji hezûdiya negatîv a hevjîna xwe bandor nebî. Lê di aynî demê de heger ew jî bixwaze bigî ji Xwedê û tobeya xwe distîne û zikir bike. Her roj hinekî din wê ji vê afetan nefsî hêdî yêdî xilas bibe, loma piştî demekê ev hesûdî ji holê radibe. Di temamî ve di guhere pozîtîfê û huzûr û bereket wê bêmana we bi cî bide. Xwedê jî we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xwecêmeyê muxterem. Xwecêmeyê muxterem, em hatin dawiya bernameyekê din. Ji bo van agahiyên qîmetdar ên ku we dane, em pir spasiya we dikin, em gotinên dawî dîsa ji we re dihêlin. Em ji dil ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Em di bernameyekî Remezanê de dîsa bi hev re bûn. Em ji rêbê xwe hemd û şiklên bêdawî dikin ku ev bihevîmî ji me re nesîb kir, em dawiyê li vê bernameyê tînin. Bi hediya ku em di bernameyekê din de dîsa bi hev re bin, Ehmeta Fezîla Selavat û hemû xweşikbûnê li Xwedê li ser we be. Em ji dil ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Fatiha ma'a selavat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê ji we jî razî be, xwecêmiyê muxterem. Temaşevan û guhdarên me yên biqîmet. Bi hêviya ku em sibê di eynî saetê de di bernameya sohbetên Remezanê bi Doktor Abdulcabar Boran re dîsa bigîjîn hev. Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyê didim we. Ji dil bixwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn ji dil bixwazin bigêjin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.